Evrike 10 kitêb ji wan weşanan gehiştîne di roja sêşembiya bê de li pêşangeha Zaxo ya Zankoya Zaxo dihêne berçavkirin. Ev weşane pêk ji babetên dîrokî, roman, civakî, kurteçîrok, babetên giştî û aneya Xwedê dê karkên bo wê çendê ku weşanên xanî berdewam bin û ewa tişiyana dezgehê xanî de bîtin an navenda xanî de bîtin xizmeta rewşenbîriya Kurdî biketin. Lewma jî di vê helkeftê de em daxwazê ji her nivîskarekê xelkê parêzgeha Duhokê dikin yê berhemê xwe bi Kurdî binivîsîtin û berhemek hebît ew dikarîtin berhemê xwe bigihînîte navenda xanî û dê kar bo çapkirina berhema kin. Çi guman tê de nîne her berhemekê jî hête navenda xanî dê çend rêkeka re derbas bîtin an jî hête kontrolkirin û li dî çi hindek merc û binemayan dê hête çapkirin. Giring ew ye Ev e qonaxa yekê ye. Qonaxa yekê bi 10 pirtûkên me gehiştîne. Di roja sêşembe bê du an ku duyê heyvê, duyê adarê dihêne berçavkirin li zankoya Zaxo li pêşangehê. Û her kesekê pirtûkek tiştekî dîtir jî hebît, ew dişêtin pirtûkê di xwe bigehînîte me, belkî di qonaxê bê de harîkar bîn bo çapkirina pirtûkên wan.